Şe 2011 konferansa rüveberi xwecihî, biryara ziman, çand û zaroka biryara wî megir. Wî biryarî da esasîn meya yekem, zarokê gelekî bi zimanê xwe, bi çanda xwe mezin nebe û zimanê xwe nepeyve, ew gel roj bi roj tê têk biçe, berwê çendê jî xebatî ziman bû sereke ji me re. Bi giştî bi 48 şaredariyan re me vî karê xwe dikir. Bi giştî 17,000 şagirtên me û 250 mamosteyên me hebûn. Û bi giştî 8 zarokistan serîda me ava kirin. Ji wan zarokistana da me encamên gelek xurt girtin, yani zarok hînî zimanê xwe bûn, hînî çanda xwe bûn. 17,000 zarok tenê kursên taybet em bêjin amadeya lise û zanîngehênî bûn. Karên çand, ziman û civakî me meşand. Û sala yekem Mînak Qaya Pınar gava zarokistan ava bû. Hejmara zaroka 120 bû. Kontenjana me ji bo 20 zaroka hebû. Qedere 200 zêdetir zarok serlêdanê kir. Li gorî wê me zaroka dibir ciyên gera qet derfetên wan tune bûn. Em bêjin dalî derfetan da malbat nikaribûn bişînin kursên taybet. Me vî xebatê dida. Em bêjin di alî pirtûkan da, di alî materyalan da, di alî cî da me vî karê dikir. Ji bo zarok, ji bo pêşeroj û zimanê xwe em ê xwedî li derkevin, em ê zimanê xwe, zarokên xwe, xwezaya xwe biparêzin. Em ê xebatên xwe û zarokên xwe biparêzin.